فخامة السيد رئيس الجمهورية الموقر، معالي رئیسدار السيد سروکومار، رئیسدار وزیر کارین دربه و کوچبران، رئیسدار وزیر داده، رئیسدار وزیر نافوا، خانم و برێزên endamên hêjayên encûmenê. المجلس الكرام، السلام عليكم ورحمة الله Silav û وبركاته. rehmeta Xwedê li ser we be. Ez îro li pêşberî we di bin vê kubeya dîrokî de rawestiya me ku piştî seberekê îro me dicivîne. Da ku bibe şahadekî zindî li ser fedakarî û serkeftina gelê Sûriyê. Ev civîn ne tenê rûniştineke asayî ya parlamentoyê ye, belkî kêliyek dîrokiya diyarker e ku bi destên lehengan û bi sebra dayîkan hatiye honandin. Bi navê we hemûyan, ez bi xêrhatina Rêzdar Ehmed Şera, Serokê Komara Sûriyê dikim. Her wiha ez bi xêrhatina Rêzdar Wezîrê Karên Derve û Koçberan, Rêzdar Wezîrê Dadê û Rêzdar Wezîrê Navxwe dikim. Hûn bi xêr hatin mala gel ku îro deriyên xwe li ber berbangeke nû vedike. Amadebûyên hêja nirxê xêrastînê tişta ku em îro dihiştinê ne bi gotina. Belkî bi qebareya fedakariyên mezinên ku gelê mezinê Sûriyê pêşkêş kirine tê pîvandin. Di vê helwesta dîrokî de ji bîra min naçe ku ez spasiyên xwe yên herî mezin pêşkêşî Rêzdar Serokkomar bikim. Ji ber wê baweriya giranbuhaya ku da Komîsyona Bilind a Hilbijartina, ya ku bi hemû durustî û jêhatîbûnê ve yekemîn ceribandina yekta dibin sîstema hilbijartinê ya demkî de birêve bir. Ev ceribandineke niştimanî ya bêhempa bû ku rastiyek bi hilbijartinên ku sêzde parêzer li xwe girtin. û li ser pêncî û heft bazneyên hilbijartinê hatin belavkirin, nîşan da. Di wan hilbijartinan de zêdetirî 500 berbijêran bi hemû zelalî û rûmetê ketin pêşbirkê ji bo bi destxistina endamtiya encûmena we ya birêz. Bivîn û hilbijartina komeke hilbijêran ku ji zêdetirî 6800 endamên desteya hilbijartinê pêk dihat. Komîteyê bi bexşîn û pêbaweriya xwe selmand ku ew di asta berpirsyariya niştimanî de bû bi rûhekî bilind kar kir. Ji bo dabînkirina selametiya vê pêvajoya awarte û rê li ber damezrandina vê encûmenê vekir. Ku îro vîn û daxwaza azad a gelê Sûriyê û hêviyên wî yên ji bo paşerojeke aram û geş nîşan dide. Îro ku em bi hev re dibin vê kubeyê de rûniştine, em berpirsyariya xwîna şehîdan û êşa birîndaran hildigirin ser milên xwe. Tiştê ku îro encûmena me cuda dike ew e ku ew ney nîkeke rastexîna hemû pêkhateyên gelê Sûriyê ye. Ev cihêrengiya fikrî, civakî û siyasî ya ku di encûmenê de heye ne tenê nûneratiyeke hejmarî ye. Belkî ew çavkaniya hêza me û nîşana yekîtiya me ya niştimanî ye. Em ji her alî ve li hev civiyane, ji bo ku em biselmînin ku tiştê me di bin vê kubeyê de tîne cem hev. Ji wê ye ku rejîma berê hewl da me ji hev perçe bike, gelek kurtir e. Xatûn û rêzdarên hêja, erkên ku di vê encûmena nû de li ser milên we ne, erkên giran û çarenivîsaz in. Em ne li virin ji bo yasadanîna rûtîn, belkî em li virin ji bo avedankirina keviran û avakirina mirovan. Em li beramber berpirsyariya derxistina wan yasayên in ku dadweriyê misoger dikin. Aboriyê han didin û rûmeta welatiyê Sûriyê diparêzin ku sebir kir û hêjayî jiyanekî baştir e. Di dawiyê de em soze bidin Xwedê û gelê xwe ku em ê di asta vê berpirsyariya dîrokî de bin û berjewendiya herî bilinda Sûriyê tenê rêbera me be. û ji vî cihê rê bidin min ku ez rehmeta xwe ya zêde li ser giyanê Doktor Mehemed Kesûm bişînim. Yek ji endamên parlamenê yên bajarê Îdlibê navçeya Cisir el-Şixûr ku berî gihîştina vê kubeya birêz koça dawî kiribû. Birêz Serok hejmara amadebûyan temamê 206 endam in. Hejmara neamadebûyan 0 e. Niha rê bide min ku ez bang li hemû endaman bikim ku sonda komî bixwin. Me dît ku sonda komîya herî bilez e ji bo parastina ewlehiya vê rûniştinê. Bila hemû rêzdar rabin ser piyan û li pey min dubare bikin ji bo xwarina sonda komî li ber Rêzdar Ehmed Şera Serokkomarê Sûriyê. Son dixwin bi Xwedayê mezin.
سون تخم به خدای مزن سون تخم به خدای مزن أن أؤدي مهمتي بأمانة وأخلاص. ارکی خو به درستی و دلسوزی پیک بینم. سپاس جبو و کرم بکن.